41 ساڵ جەعمرێ من دچوو من تو نەدی دیلبەر دداوێدا دبەندێدا دتۆرێدا مدەست و سەر divêrêka dirêj û dûr mican û him cegerdata belê pêda tu çûyî kûr te mêlak û rewan daber bi her kêrî te ez kuştim hemî awa te ez hiştim di nêv çola evîndara feqîr û rêwî û kۆçer di bircan û di eflaka dilê mecrûn tu her şaka tu rêka ka diza bigira ji windara bibarê ber ji windara tu nîşanî ji merdara tu mihvanî ji derdara tu dermanî pizişk û hakim û nojder belê yarek xwedî hêzî ne wek cengîz û hirmêzî şikandin te hemî dilnaz bi yek tîr û bi yek keyber